Jî hema tu bor betişina wan. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Muzîk ca min tiştekî pir pîroz e. Yanî ji piçûkaniya min de ez dixwazim ku alavekî muzîkê bielimim. Piştî em mezin bûm min dî kêfa min ji gîtarê re tê. Min gîtar hilbijart ji ber ku wek min got kêfa min gelkî ji muzîkê re tê û bi riya muzîkê ez karim hestên xwe wergerînim. Yanî çi ez kêf bim, çi ez ne kêfxweş bim ez bi riya muzîkê. Ji xwe ez Efrînê me, min dest pê kiribû lê ema qutbûnek çêbû. Piştî ez hatim vir min dixwest ez dîsa berdewam bikim lê ema kêmasî ji min re çêbûn hinek di meselê istiqrar. Piştî istiqrar çêbû min dixwest ez dîsa berdewam bikim wek israrek çêbû li min re ku ez muzîkê bielimim. Ji ber ku yanî muzîk ew jî zimanek e. Muzîk yanî hemû mirovên ser rûya erdê digînê hev. Ji ber vê dixwazim ez bang hîn hîn ez xwe pêş bixînim. Daxwazê min ku derfetê min çêbibe ez hinekî zêdetir perwerde bibim. Ji ber ku hinek dizanê xwendin û gîtar lê ema ez hewl didim her roj ez biderbim li malê gîtar ji dest xwe dînanim û wek daxwaz ez dixwazim hemû mirov hemû kesên taybet kurd muzîkê bielmin. Ji ber ku bi muzîkê em çanda xwe diparêzin. Bi muzîkê em em xwe didin pêş. Bi hunerê em hestên xwe derdixin. Hêviya min ku heya em vegerin Efrînê ez gîtarê baş elimî bim û wê çaxê em ê wek ji nû ve dest pê bikin ku em hemû tevlî muzîkê bikin. Bi riya muzîkê em bibêjin em kî ne. Yek, du, sê, çar. Kam vê bi hev re biçermîne? Ez hez dikim wilo cewê xwe bixeyirînim yanî wek bê meriv ji dewê şer direve û ji dinyayê direve wek bê hîwayatekê jî. Ez pir hije dikêm û ez dixwazim bielimim yanî wek bê çiqa meriv bielime çêtir e. Teban ana ne tiştek hîn ewila wê ez hîn xweşik neelimî me. Em hevalê hev bi rastî ez gelkî wek bê xweş nav hev de û em dersê xwe jî dibin û wek dibê dawiya wê nam ji xwe cewê xwe dixeyirînin, distrên, em dengê xwe wek bê perwerde dikin û wek bê mero yanî cewê xwe dixeyirînin li malê mero ji şer direve ji ji himûmê dinyayê mero tê ji xwe hebkî li cewê xwe jî li mal dixeyirîne û lê dixe. Hesab wexta xwendina me ez direkizîm ser xwendina xwe wextê min ferah wek bê valabûna me ez Xweşik ji xwe re dielimim saetek du do heseb wek bê ez cewê xwe dixeyirînim. Ez gelekî ferq dibînim heta ê malê jî ê hez dikin ji min bala xwe didin ino ferq heye û pêşketin heye û saeta mamostê me xweş.